Duhok bêguman hezareha şînwar li Duhokê hene, hezareha. Belê wekî bêjin ew şînwar hindek şînwar baş diyar in û hindek bêguman heke ez navê şînwar hindek şînwaran ne ez daxwaza lêborînê dikim. Eger em seh kenê em dê nav senterê bajarê Duhokê bi kurtî bêjîn. Şikefta çaristên me amaje pê kir bêgum bê ya kê zivrite bo nimûne zivran ya Zeredeştî ya bi hezarekê berî zayînê. Şikefta her wesa şikefta Helameta û girê Maltayê hem her duyekin yê bêjin zorbey bêjin yê dewleta Aşûrî ne Senharî bîne. Her wesa nîveka Duhokê kel hebûye kelha bêjin ya mêrê Behdînan bûye. Nîveka Duhokê nav senterê bajêr nîveka sîka Duhokê dikeve nîveka sîka Duhokê li hindavê rêbarê Duhokê kevin şînwarê tu heta min ke diyar bêjin kel hebû kelha Duhokê. Dan emir bêjin bîra me têtin ku piştî kelhê bîra me têt ev e xan bû. Xan bû yanî wekî hoteleka biçik bûye xaneka li Duhokê bûye. Ev e ke nav bajarê Duhokê em geleke dî nabêjin. Eger biçîne Zaxo bêguman pira delal şemiya berniyastir e. Pira delal dîroka wê bêguman heta nika bi diristî nehatiye zanîn hindek bêjin ya Romaniyan e hindek bêjin ya Fursiyan her wiha çawa bît dîrokeka berî zayîn e. Pira delal geleka berniyas e. Her wisa qişla qişla Zaxo bêguman qişleka Osmanî heta nika heya may hinda Frîbarê Xabîrî. Her wisa Gumbeta Mîr Elî mîrekî mêrnişîna Bedrîn heta nika nav Zaxo ya may. Eger biçîne bo nimûne Amêdiyê. Gela Amêdiyê gelek şînwarê may wekî bo nimûne dergehê Amêdiyê ew heta nika şînwarê wê may dîroka berî zayînî zivrêtin. Her wisa Guristana Mîra mîrê Amêdiyê heta nika yêt may. Her wisa du gumbet gumbeta Rewşen Xan û gumbeteka dî ya Dîmayîk Sultanê Amêdiyê navê Mîr Mîr İsmaîl Paşa bûye. Her wisa Koreserî wek me gotiye Zeredeştiya medresa Qubahan ew ew zanîngehek bûye ne qutabxane bûye. Zanîngeheka Amêdiyê bûye. Heta nika tekiya Bamernê tekiyeka ayînê bûye kevin bû li Bamernê. Heta û her wisa devera Barzan de tekiya Barzan ya may. Eger biçîne Akirê wek me got kelha Akirê heta nika wekî dibêjin ya may û wekî ev xwe çûyî jî min gelek cara ser dan Akirê şînwarê wê wekî derec kirin heta çine serî û her wisa du jûrêt êt nav ramay jûrek li binî hindek bêjin zîndan bû yên di jûrek jî kal serî heta nika şînwarê may. Bêguman her wisa li qeza berdere jî li wêrê ev xwe çûyî jî girekê gelekê mezin bêne girê Kukmêla ew gir bû wekî şerê du împaratoriyetên mezin şerê împaratoriyeta Roma Yunanî bûye û ya Farisî wekî İskenderê Meqdonî. İskenderê Meqdonî di vê re hat bû İskender Meqdonî. Li kirê şerê Kukmêla împaratoriyeta Roma Farisî ji Îranê hatin û li Kukmêla li devera Şêxan qeza Berdereş li wêrê lê ketin bo nimûne sinirê wan leşker wan keftine yek bijin İskenderê Meqdonî her çend hejmara leşkerî wî kêmtir bûn belê her çavî ew serkeft û şiya biçîtet Babilê de û şiya biçîtet Hemedanê de û Ekbetan û hemî bajarên Farisê împaratorê Farisê her wisa iş nav bir. İskenderê Meqdonî yani li wêrê nîveka parêzgeha Duhokê yani nav sinirê parêzgeha Duhokê çi bû yani du împaratoriyetek çû împaratoriyetek ava bû bo wekî dibêjin wek destpêkê me ku Duhok cihekê nêbûye Duhok tenê serbexweya xwe bû 1001 berî zanî çend sed saleke. Şilekê dî ve wekî heta nike her wisa Sêmêlê jî girê Sêmêlê gelekê berniyase her wisa li Basitkê girê Basitkê şînwarê gelekê berniyase bo pitir pêzanin yani ez hez dikim vê pêzaniyê bidem. Her wisa Zeynefon Zeynefon serkirdekê Yunanî bûye Zeynefon serkirdekê û mêjûnivîsekê Yunanî bûye. Wextê wextê împaratoriyeta Farisî gelek berfireh bû wextê heta li Yunanê jî hekim kir. Wî demî de paşayê împaratoriyeta Farisî emrê Xwedê kir du kur mabûn kurekê kurekî li Kîrê bû kurekî li Yunanê bû kurekî li Babilê bû. Her çavî her du kur lê ketin sera hikmî. Ew kurê bo nimûne ew li Bab ew li Yunanê 14,000 leşkera Zeynefon cêgirê wî bû û min nivîser bû. Cêgirê wî bû 14,000 leşkera hatine Babilê Sûriyê re yani Kurdistana Rojava hatine Babilê û şer kete xisaret bûn yani 4000 leşkerî wî kuştin. Wextê zivrîn serokê wan mirî Zeynefon serkirdayetiya wan 10,000 kesan kir. Zeynefon serke serket got em vê carê Kurdistana Rojava Sûriyê re naçîn dê li vêrê çira Bakurê çi devera gotine Bakurê devera me devera Duhokê. Wextê hatin bêjin geştine Sêmêlê. Wextê li Sêmêlê roj heta Sêmêlê naveke Kurdewariyê bêjin Sêmêl yani sê rêk, sê mil çinê anku sê cih çinê. Wextê gehêye devera Sêmêlê sehketê sê girin bo nimûne yani sê rêk, sê rêka êk bo nimûne ya geliyê Zaxoya û geliyê Qeşa Firteha ya û geliyê Mikebênê Seda Duhokê. Zeynefot neyê Şehreza bû got enda ziyaret xwe herin lê biger ka kîş rêk ji xwe re nêzîktir e biçîne kîrê biçîne Yunanê. Enda ziyaret wan piştî seh kiriye rojeke du roja gotî geliyê Zaxo ji xwe re nêzîktir e. Wextê hatîn Zeynefon hatiye gelê Zaxo bi 10,000 leşkere sehketê miletekê li wêrê dijîtin nezanî ev kî ne. Hemo Zeynep û mileteke ji roj ê jiyana xwe bi rojane adî dibene serî. Yanî bo nimûne zalame bûne nav bîstanê xwe an cehileke bo nimûne kureke li ber pazê xwe an jî ke balava xwe diket ya ya jinkeka diye bo nimûne ya zadî çi diket. Muhim her çawa bîtin rojeka siruştiye. Zeynefonê 14 10,000 leşker bi ser da girtin û hindî girtin û mal û milkê wan a muhim dest xwe veynan. Piştî hinkê zalamet ew ê man kar dixuya çûne serê her du gira. Her du girêt ew ê nûke geliyê zaxa û rêka wextekê rêkeka teng bûye asê re bû. Nûke bo nimûne bûye nefeqe. Wî gelî re leşkerê kardoxî bêguman adî bûn yani çi çekê mezin jî nebû. Wext gotî wextê leşkerê Zeynofun ket an dê bijîn an êxsîret me bidef me bo nimûne mal û milkêt me bidef te. Muhim bû şer wextê leşkerê Zeynofun wext gelî re teng re çû hêriş kirê. Hêriş kirê kê leşkerê Zeynefonê yanî Kurdoxê hêriş kirê Zeynefonê wana û şiyan kontrolê ser bikin û çekekê wekî bêjin sade Zeynefon bêjin ev e miletek bûn cisim bûn quwet bûn cesaret bûn yanî hêzeke mezin hebû û leş çekê wan çekekê bas yanî wekî din yê sade yê sade bûn nimûne dar û ber bûn û bêjin kelexê wan gelekê mezin bû û hêzeke geleke mezin û em em hemî hêz û leşkerê xwe çûn ew rojeka xafletî û adî bûn sade ew şiyane û gelek ji me kuştin. Dîmayekê Zeynefon neçar bîtin êxsîrê wan dete vê heta dibêjin hejmara wan 10,000 bûn het gelek dibêjin 1000 kes tinê lê han hindek dibêjin 500 kes tinê lê han her çawa bîtin Kurdoxiya û Zeynefon kefna rê kefnamekê Zeynefonî mal û milkê wan êxsîrê wan dane Kurdoxiya û Kurdoxiya gote Zeynefon vê re here çi Yunanê wextê çûye Yunanê Zeynefonî pirtûkek çêkir gotinê Enabasîs bi zimanê Yunanî Enabasîs zimanê Kurdî serkeftin Erebî Suud yanî serkeftina wê ji Babilê heta çûye Yunanê Rêka serkeftinê ji helî her cihekê çûyê rastî û cihekê sernivîsê. Wextê gehiştiye Kurdoxiye 401 berî zayînê yanî 401 bêjin eslê Kurda ev Kurdoxiye ne li dev dev ku bêjin li Zaxo heta Cizîrê yanî ne bi tenê li Zaxo Zaxo geliyê Zaxo heta Cizîrê vê deverê hemiya dijiyan bêjin miletek bûn miletekê bi cesaret bûn yê bi hêz bûn û yê wekî bêjin yê bi mêr bûn û bi cism û kelex bûn heta behsê cilûbergê wan ke bi cilûbergê sade bûn heta xwarinê wan xwarinê giyayê siruştî bûn heta behsê xanî bêje xanî wekî kox bûn wekî zinc bûn an ku banî bûn û mine garîte û hêsîr bûne û li binê teriyê yani bêjin miletek bûn yê sade bûn yê hêz û şiyan bûn û bi cism û quwet bûn. Zeynefon ecêb girtî behsê vî miletê dike dibêjin eslê Kurda a ev e 401 berî zayînê. Belê, ev e du rêdanên digel devera Behdînan yanî li Duhokê, Iskenderê Meqdonî hat û bo nimûne û Zeynefon jî li vêrê derbas bû. Ev e bêguman ev e cografiya bajêrê Duhokê ji layê dîrokî ve bo me diyar dike. Belê.